Hêjan derbarê aloziyên di navbera Tirkiye û Yunanistanê de hevkara xwe Nalîn Dirî ji Enqereyê werdigirim. Herî dawî Amerîkayê jî geştiya ceng ya Eisenhower şandiye wê kenarê Derya Naverast. Li kêleka Yunanistanê manûran encam didin. Yanî her cihekê ku alozî lê hebin Amerîka jî dixwaze li wê derê be ku bêje vaye ez li vir im ji bo yek alîkirina mijaran. Yunanistan jî li hêleke din dibêje eger mijar pêwîst bike em dikarin bijardeyê serbazî jî pêk bînin. Di demekî de ku 25 geştiyên şerên Tirkiye derbasî wê navçeyê bûne ewa ku Yunan bi heqê xwe dizane dibêje ya me ye li gorî pîvanê nîvdewletî û rêkeftina digel netewên yekbûyî ku hatine kirin. Bizanim herî dawî ji van aloziyan nalîn çi tê payîn? Belê Îman, em bi geşedaneke dawîn yeke germ dest pê bikin. Wezareta Karên Derve ya Yewnanîstanê îro daxuyaniyek belav kir. Di daxuyaniya xwe de bi awayekî tund li Tirkiyê rexne dike. Wezareta Karên Derve ya Yewnanîstanê dibêje civaka navneteweyî di sedsala 21emîn de li hemberî netewperwerestî û olperestiya Tirkiyê, li hemberî faşîzma Tirkiyê Matmayî maye û heyîrî maye. Tevger û pêngavên Tirkiyê, daxuyaniyên Tirkiyê şayesteyî bersîvekê nînin Wezareta Karên Derve ya Yewnanîstayê di daxuyaniya xwe de dibêje. Her wiha dibêje em tevgerên Tirkiyê şermezar dikin û gotinê zêdetir dirêj nakin. Helbet ev daxuyaniya Yewnanîstanê piştî daxuyaniya Hamî Aksoy berdevkê Wezîrê Karên Derveyê Tirkiyê hat. Hamî Aksoy di daxuyaniya xwe de doh bi awayekî tund Yewnanîstan rexne kiribû bi rastî jî gotibû Atîna dijminayetiya Îslam û Tirkiyê dike. Her wiha lê zêde kiribû û gotibû zarokên li ser xwe veçûyî yên Yewnanîstanê hê jî dersek ji dîrokê ver negirtine. Ev yeke jî di navbera Tirkiye û Yewnanîstanê de bibû sedema rageşiyan. Rageşiya dawîn di navbera Yewnanîstan û Tirkiyê de em dikarin bêjin ku ragihandina Navteksekê bû. Di 21 meha Tîrmehê de Tirkiye Navteksek ragihand anku hişyariyek da Yewnanîstanê ku ev dê di navbera cezîreyên Yewnanîstanê de lêkolînên petrol û gaza sirûştî, lêkolînên sîsmîk pêk bînin. Li ser vê yekê Yewnanîstanê jî antî-Navteksek belav kir ku ew dê bergiriyên xwe yên ewlehiyê di asta bilindtirîn de birêve bibin li hemberî tevgerên Tirkiyê yên li dijî hevpeymaniyên navneteweyî Yewnanîstanê gotibû. Li ser vê yekê îro Tirkiyê navtekseke din belav kir ragihand. Di navteksa xwe de Tirkiye dibêje di 18 meha gelavêjê de Tirkiyê dê Ceribandinên bikaranîna mûşekan li rojhilata Cezîreya Meisê bide destpêkirin, bibe birêvebirin. Ev Cezîreya Meisê jî weke tê zanîn di bin desthilatiya Yewnanîstanê de ye. Tê çaverêkirin ku di saetên pêşîn de ji aliyê Yewnanîstanê jî li hemberî vê yekê bertekek were nîşandan, daxuyaniyek were belavkirin. Bi zêdebûna agahiyan ji Enqerê veguhestinên me dê berdewam bin. Îman. Aloziyên di navberê Yunanistan û Tirkiye û herî dawî derbasbûna geştiya herî mezin a Amerîkayê jî Eisenhower dane me gelek spas bo hemû zanyariyên te.